Niha îro roja Înê 17 Şibatê 2023 li pêş Mekteba Rêxistin Partî Demokratî Kurdistan li Hewlêrê em berdewam di hemlê teberruata û alîkariya xelkê. Xelkê me em spasiya wan dikin xwedî derketin li Efrînê û Cindirêsê yanî bi çendan tişt hanîn ba me û lazal berdewam yarmetî yan alîkarî tên û niha ême hevalê me gelek em spasiya hevalê xwe hemiya dikin wek grûp li pey grûp tên em ferzê dikin li hundir evana betanine û evana cil û berg in evana nizanim çi ne yanî tiştê wisa me me spasiya her yekî înşallah betanî kaniye kirî û em wa tiştî bi rêk û pêk bi rêk û pêk hemahengî li gel Dezga Xêrxwazî Barzanî heye û Dezga Xêrxwazî Barzanî jî dibê digînê Efrînê û donî em spasiya cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî dikin û spasiya Dezgaya Xêrxwazî Barzanî û hikûmeta herêmê dihû dezgayê li gundên Efrînê li Turmîşa, li Şîtka, li li Elcara, li Çomezna, li Remedana, li Delal gunda wa gundi di rêkit xwe çetin, gelek çetin. Em spasiya wan dikin. Gelek rehet dibin, gelek diteibin û tişta bela dikin digînin xelkê. Ji xwe tiştê madî madî yê yê malî jî ew jî bi rêk û pêk digîninê lîcanê me li wir jî. Komîtê me hizbî li wêrê jî hene û li vêrê jî hene û her tiştik data ye. Yanî her tiştik nivîsî ye. Li vêrê em dinivîsînin, li wêrê ew jî bi nivîsandî teslîm dibin. Çi pere bin, çi kelûpel bê, çi betanî bin, çi ha mewad xîzaiyê gelek em spasiya xelkê dikin bawer bike hesab kirine ji klîneksa de heta bi rizê heta çêkir heta elmuhim ev hemle berdewam e heta rojê yekşemê. Em ê xelas kin teqrîben. Lê wextê dîsa jî kesekî dî tiştin din bişînê ew dibe tiştekî dî. Lê yekşemê hemlê me xelas dibe. Em spasiya her yekî her yekî nêt kirî û xizmetê va dihayê ev ê erdhejê kirine.